Belê temaşevanên hêja mijarê em berdewam dikin bawerî dan bi kabîneya Sûdanî. Em derbasî Duhokê dibin Hevend Beyar mamosteyê zanîngehê mêvanê min e. Silav kekê Hevend. Destpêkê de yanî ev ev bûyera ev roja giring ku bawerî dan bi hikûmeta nû ya Iraqê hate dan ji bo Iraqê bi giştî taybet jî ji bo Herêma Kurdistanê girîngiya wê tu çawa dinirxî? Belê. Şeva te baş. Tebîî eventeka geleka mezin e ku hedeseka geleka giring e ku ev e piştî çaverêbûna salekê yan jî pêtir salekê ku dewleta Iraqê di wez'ekê nahemwar de bû ku em hemî çaverê bûn çavê me li ser ser şaşên TVya bû ku hikûmeteka Iraqê ya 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 êkgirtî ku hemî layen û pêkhatên Iraqê êk bigirin. Bo tef'îlkirina hikûmeteka nîxweşbextane evro me me ew bi çavê xwe dît li ser şaşên televîzyona. Lê li vêrê evro ke bawerî, mitmane hate dan bi wezîrên hikûmeta hikûmeta dahatî ya Iraqê yan jî hikûmeta nî ya Iraqê. Lê tiştê ji hemiya giringtir ew e diviya ev hikûmeta nî ya Iraqê ya evro ke ku bawerî û mitmaneş Endamên Parlemanê Iraqê wergirtî tiviya ev hikûmete baweriyekê di mabeyna hikûmetê û xelkê Iraqê de çêketin. Tiviya baweriyekê di mabeyna hikûmetê û cadeya Iraqê de çêketin da ku ew sebeb bên ku berî nûke bûyne eger ku wez'ekê gelekê nahemwar li Iraqê hatiye pêş Dîsa ve dubare nebîtin çunku wekî em hemî zanîn eve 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 zêdetir ji salekê ye ku Iraq di wez'ekî zorê xirab de derbas dibîtin û feraxeka mezin, gapeka geleka mezin ya baweriyê keftiye mabeyna şari'ê Iraqê, keftiye mabeyna takê Iraqê û hikûmeta Iraqê. Ez wêray pîrozbayiyê dixwe bo bo hikûmetaniya Iraqê, hikûmeta hilbijêrdrawa Iraqê ya evro ke Ez daxwazê ji hikûmeta Iraqê dikim ku Kekê Hevend ger Kekê Hevend ger tu li gel me bimîne. Kekê Hevend karnameya Sûdanî hate pêşkeşkirin. Karnameyekî gelek berfereh, gelek xalên ku ji bo wî çareseriyê di karnameyê de cî girtine. Lê her ev pirs tê kirin, cî bi cî kirin, gelo ev hikûmet dê bikaribe wê karnameyê cî bi cî bike? Dîtina te bigirim. Belê, ev e her ji yekemîn hikûmeta piştî rûxana Hizba Berê, Hizba Beis, ku hikûmetek li dîv hikûmetê karnameyê di gelekê di baş hene, lê me arîşe di gel karnama nebû, me arîşe di gel gel tetbîqkirina we karnama bûye. Karnama ya ya berêz Mihemed Sûdanî jî karnameka geleka giştgîr e û gelek xalê di gelekê di baş tê de hatîne. Belê eger em bi cidî bihên xal xal li ser karnama berêzî rabiwestîn, eger bişêtin evê karnamê bo mawê kabîna xwe û sê kabînê di piştî xwe jî hemî hemî xalê di xwe tetbîq ketin li ser erzê waqe, Em memnûnê wî ne. Lê belê li di wextekî de ya ji min ve berê Serokwezîranîniyê Iraqê barê xwe gelek giran kiriye ji ber komeka sebeba û bes xala ji hemiyê baştir ku min dîtî di karnama berêzî de ku hindek arîşên zorê giring tê de destnîşan kirîne. Lê belê ya ji min were ez geşbîn nînim ku ku berêz bişêtin van hemî xala tu erzê waqe de gorankariyekê di ser de bibetin. Bo nimûne pirsa gendeliyê gelek behsî pirsa gendeliya ya ya aborî kir û ya îdarî kir û lê belê behsî pirsa gendeliya siyasî nekir ku ku qoltirîn Tewerê gendeliyê ye û sebebê arîşe û pirsgirêkê here serekî li Iraqê pirsa gendeliya siyasî ye ku hîç basek tê de nekiriye. Kekê Hevend her wiha di karnameyê de girêdayî Herêma Kurdistanê beşe gelekî berfereh hatiye danîn. Xala herî giring di wir de ya ku Sûdanî destnîşan dike ku arîşeyên li gel Hewlêrê dê li ser binemayê destûrê werin çareserkirin. Her wiha ew xal bi awayekî berferehî jî girtine desta. Bexda amade ye, hikûmeta nû a Iraqê amade ye ku pirsgirêkên ku li gel Hewlêrê heye ê ku Bexdayê dirust kirine bo Hewlêrê bi riya destûrê çareser bike. Ev hikûmet baweriya te çi ye? Belê pirsgirêkê di mabeyna hikûmeta Hewlêrê û hikûmeta Bexdayê sereta eger em bihên van van arîşa hel bikeyn divêtin em hikûmeta Herêma Kurdistanê em li vêrê êk êkgirtî bîn. Paşî em dê divêtin li Bexda şerî bikeyn bo bo bi destveînana mafê dixwe. Ez di vê xalê de ez du carê reş bînim. Ya êkê ji ber hindê ku em wekî qewarê kurdî yê êkgirtî nînîn li Bexda. Ya duwê ku hemî caran li destpêka destbikarbûna her hikûmetekê li Iraqê zor hîtafat û wuûdê gelekê di baş li Kurda û hikûmeta herêma têne dan lê piştî hingî ne karib wuûda tête kirin û ne îtîfaqiyata û ne distûra ne her ştekî û delîl jî ser axiftina min yanî ku xala ewilî min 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 amaje pê kirî ku Iraq Herêma Kurdistanê ya êgirtî nîne heta ku exîr lehzê dengdan ser serokê Komarê Iraqê her du hizbê deselatdar Partî û Yeketî êkgirtî yan êkla nebûn ya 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 duwê evroke mitmane 21 wezarete hate dan du wezaret man ku her du wezaret îstîhqaqê di Kurdan yanî ez ez pêşniyar dikim eger Kurd ewilî li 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 Hewlêrê bibine êk Paşî ez dê pîçek pêş yanî xweşbîntir bim yan jî dê mitefailtir bim ku çêdibîtin hikûmeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê bişêtin hindek pirsgirêka digel hikûmeta Bexda. Ji Duhokê til gel.